Gulan Garzan, ev jinap bi napaniyên xwe ve hatiye binax kirin. Gulan Garzan, navê wê rastîn Filîz Yerlikaya ye. Di sala 1970-yan re li Adil Cevaza Bedlîsê ji dayîk bû û li Enqerê mezin bû li vir çozanîngehê. Demekê di girtîgehê de dimînew, wişra diçe Şamê li gel Abdullah Öcalan. Ji vir jî diçe eyaleta Ahmed û Garzan. Dema ku Öcalan tê girtin, ew xwe pêşniyar dike ku çalakiya fedayî bike. Ew ê di rêberiya Tugayên Tolhildanê de cîdîgir. Ew ji bo çalakiya întihalî diçe Enqereyê. Lê ji ber ku Öcalan çalakî rawestan dibûn, ew çalakiya xwe nake. Lê Gulan di navbera pekekê û dewletê de şahida hind têkiliyan e. Ew mîna navbeynkar dixebite û beşdarî danûstandinên bisaziyên dewletê re dibe. Di zivistana 2001 û 2002-yan de dibêje peywendiyên di gel dewletê ne di xizmeta gelê Kurd daye û ji derdora xwe re dibêje. Tiştên ku niha min pir aciz dikin hene. Heke mecal guncav be, ez ê her tiştî bipeyivim û eşkere bikim. Tiştên ku Gulanê dixwaz bibêje tiştên girîng bûn. Ku da têkiliyên Abdullah Öcalan û grûpa Enqereyê bi dewletê re eşkere bikin. Gulan şahida têkiliyên Çerkiyên di navbera pekekê û dewletê de bû. Cemil Bayık û hejmareke kêm ya rêveberiya pekekê biryara tasfiyekirina Gulanê da. Lê tu sedem nebû ku Gulan pê were girtin. Ew rêvebera hêzên taybet an ku hêza fedayiyên pekekê bû. Pekekê lişûna rasterast bigire û pey re bikuje, tercih kir ku bi komployê were kuştin. Gulan dema ku di civînekê jinan daye, ji nişka ve nexweş dibe û careke din naçe civînê. Gulan di jora stargeha xwe da xendiqa nîtê dîtin. Kî dikare jina ku bejna wê 1.78 santîm dirêj û xwe dîzanîna şerrê nêzîk weke qeretê bixeniqîne? Li geliyê ku 300 kes têda dijîn, yek şahidê vê cinayetê tune. Tu kes nikare ji derve bikeve geliyê Şehîd Harûn. Navçer rasterast bi kontrola pekekê de ye. Gava Gulan difikirî ku ew ji pekekê re karên pir giring dike û ji dil can dixebitî rêveberiya pekekê, ew xendiqan da ku tiştên Gulan pê dizane hemû bi Gulanê re werin binaxkirin. Aliyê xemgîn ê bûyera Gulanê ev e ku piştî pekekê Gulan kuştî, ew wekî şehîda mezin îlan kir. Pekeke hew qas Gulan bilind kir û pes nivê dida ji bo ku kujerê Gulanê ji hêla rêveberiya kûr a pekekê ve hatibû wezîfedarkirin were ji bîrkirin. Aliyê herî dramatîkê kuştina Gulan ev e ku kujerê wê angû pekekê hem ew kuşt û hem dem jî ew wekî qehreman îlan kir. Di sih û du saliya xwe de Gulan li geliyekî kûr yê Qendîlê ku tu jî têda endamên pekekê bûn, li geliyekî ku 300 jin têda hebûn hate kuştin. Pekekê ragihan ku Gulan bi komployekê hatiye kuştin. Rastî jî Gulan bû qurbana komployekî.